Weke erkekî ser milê xwe dît. Ji ber êşa gehişta xelkê me yê Rojava, jin û zarok koçber bûn, yanî li çola man. Me jî em ketine nêv xelkê xwe de û me bangewazî di xelkê xwe kir, em alîkariyê ji xelkê xwe yê Rojava re kar bikin. Belê em jî di vê derê wek komîta amadekar derketîne, me çadir di Sinûnê de vegirtiye. Çadira me heft roja wê di Sinûnê de bête vegirtin. Me jî li ser wî asasî me bang di xelkê xwe kir. Xelkê me û her yek û xêra xwe, her yek û ewa xwe, belkî xelkê me jî bi rastî xelkekî heke hîj li çadira de jiyan dike, hîj ew bi xwe koçber e. Bes me got heke nanek jî li cem me hebe, em ê wî nanê jî ji xwe û xelkê xwe yê Rojava re kine qet ji ber li roja 38. Wan jî eyn bi vî rengî ew bi xwe jî koçber bûn, wan koçber bi xwe girtin. Em wekû xelkê borik me jî pêwîst dî me wekû wacibikî însanî, wekû wacibikî netewî, wekû wekû deyndarikî êkî başî digelkirî me dît li demê fermanê çawa xelkê Rojava bi me re rabû û bi me re harîkar bû. Me jî weke wacibekî însanî dî ev rojî me harîkariya miletê borik, harîkariya xelkê borik me kom kir, me jî gihanda vê derê me li vî konî me em hadir bûn. Me harîkariya xwe anî vê derê jî, harîkarî jî wê bi şêwekî resmî wê bi şiklekî li gorî îhtiyacê minteqê ew ê bêya nedimandin û ev harîkarî wê derbazî minteqê di Rojava bibe, bigihê ber destê xelkekî sivîl, xelkekî koçber bû ji malê xwe. Ji ber qesf û wehşiyet û hoviyeta dewleta Tirk anîn ser miletê me bê ferq û cudahî.